Îro roja cîhanî ye ji bo piştgiriya berxwedana Kobanê li dijî DAIŞ'ê. Sala 2014 DAIŞ'ê êrîşî Kobanê kir û komkujî kirin û dixwest dagîr bike. Lê xelkê Kobanê û şervanên Kurd bi hev re li ber xwe dan nehiştin Kobanê bikeve destê DAIŞ'ê. Piştre Pêşmerge jî li ser daxwaza Serok Barzanî ji vê derê ji Başûrê Kurdistanê çûne Kobanê, pişta şervanan girtin û bi hev re Kobanê rizgar kirin. Li seranserê cîhanê roja yekê meha yanzdan sala 2014 xelk daketin xwepêşandanan û piştgiriya xwe ji bo Kobanê nîşan dan. Êdî bi vê munasebetê çi li Bakurê Kurdistanê, çi li Ewropa, çi li Rojavayê Kurdistanê xwepêşandan û mêtingên piştgiriya berxwedana Kobanê çêdibin. Ev niha vîdeoyeke, aslayfeke berpirsê Rûdawê li Amedê Maşallah Dekak amade kiriye, tê de mêtinga ji bo piştgiriya Kobanê diyar dibe. Bi munasebeta yekê mijdarê Roja Kobanê ya Cîhanê li Amedê jî xelk dixwaze peyamekê bide, peyameke piştevanî û piştgiriya Kobanê ku 11 sal berê ji bin destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin, hate azadkirin. Dema saet digot sisêya kêm 10 deqe, 10 xulek Kobanê hatibû azadkirin, ew mizgînî hatibû dayîn ji Kobanê. Ji ber vê yekê jî xelkê Amedê dixwaze di vê rojê de bangewaziya xwe ya piştevaniyê ji bo Kobaniyê bike. Wê qasek şûnde çalakiyekê li vê derê bê lidarxistin, daxuyaniyekê bê dayîn, di daxuyaniya xwe de piştevaniya Kobanê bê xwestin. Ez ê niha biçim ba xelkê ka binêrim çi dibêjin, hestên wan, ramanên wan derbarê vê rojê de çi ye? Dixwaze çi bibêjin? Yanî ev roj roja yekê mijdarê em dikarin bêjin ji bo gelê Kurd, ji bo gelê cîhanê rojekî ronahî, rizgarî û felatê ye. Gelê Kurd bi vê têkoşîna parastina Kobanê di rastiya xwe de parastina rûmeta mirovayiyê kir. Ji bona wî jî em bawer in hemû gelê Kurd ê ku li her çar aliyê cîhanê dijî ji bo parastina Kobanê û ji bo ku Kobanê tim û tim di dîroka mirovayiyê de ciyê xwe yê di rûpela spî a dîrokê de bibîne wê di nava têkoşînê de be û di nava hewldanê de be. Gelek spas. Spas dikim. Tava ew vê derê berê xwe bidin vê derê ka rewş çi ye, xelk çi dibêje. Merheba ji te re. Tu dizanî îro roja çi ye? Ez zanim îro roja Kobanê ye. Kobanê ji bo te çi ye? Ji bona min tiştek pir ew ke. Pir bi wate ye. Tu kêfxweş î ji rojeke wiha? Erê kêfxweş im ke Kobanê azad be em xwe gêncê me xûna xwe rijandin û sonda yanê wî xelas kirin. Ev ye. Gelek spas Malî Ava dibêje ez gelek kêfxweş im ku rojeke wiha de Kobanê hatiye azadkirin, hatiye rizgarkirin. Li vê derê ev der cihê çalakiyê ye ji bo piştgirî û piştevaniya Kobanê xelk hatî vê derê. Li vê derê ji ber vê yekê civiyane hevseroka DBP Amedê. Merheba ji te re. Merheba. Bo Kobanê dixwaze çi bêjî? Têkoşîna jina em zanin Kobanê ava kiriye û têkoşîna wan DAIŞ bin ketiye û jin li ser ketine. Ev azadiya jinayê, ev têkoşîna jinayê em dibêjin jin jiyan azadî, bijî berxwedana jiyanê azadiyê jina em bêjin. Gelek spas hevseroka DBP Amedê Rûçem Elyaqut bû ev dibêje behsa rola jinan ya rizgarkirina Kobaniyê kir. Rewş bi vî awayî ye. Ev hest û ramanên xelkê yê Amedê bû ku derbarê yekê mijdarê roja azadkirina Kobanê de bi me re parve kirin. Li Almanya bi hevkariya Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî û Akademiya Evangelîk a Lukom workshopek li ser sîstema perwerdeya Sûriyê çêbû. Di workshopê de ku du rojan dirêj kir, çalakvan û ciwanên ji pêkhateyên cuda yên ku li Sûriyê ne, xelkê Sûriyê ne, xelkê Rojavayê Kurdistanê ne, mijarên pirzimanî û nasnameyê gotûbêj kirin. Siyamend Dehac û endamê Encûmena Rêveber ya Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî ji Rûdawê re ragihand ku armanca workshopê ew e. ku sûdê ji ezmûna welatên pirziman wergirin. Nathalie Bedeniyan çalakvaneke Ermenî ye, ew jî di workshopê de amade bûye, tekezî li ser wê yekê kir ku divê hikûmeta Sûriyeyê pirrengiya civakê nas bike û zimanên weke Kurdî, Ermenî, Suryanî bi awayekî fermî di dibistanan de bêne xwendin. Li Elmanyayê workshopek derbarê sîstema perwerdeyê li Sûriyê bi rê ve diçe. Workshop li jêr sernavê Ziman, nasname û beşdarî di çêkirina biryarê de û lêvegerek li sîstema perwerdeyê li Sûriyê bi rê ve diçe. Workshop bi hevkarî di navbera Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî û Akademiyaya Evanjalîk li Lokomê hatiye sazkirin. Siyamend Haco endamê Encûmena Birêvebir a Navenda Ewropî a Lêkolînên Kurdî ji Rûdawê re got ku armanca workshopê sûdgirtina ji ezmûna welatên pirziman e. Xort û keçê Sûrî ye ji hemû parçeyê Sûrî, Kurd, Elewî, Durzî, Ermenî li vê dê ne. Em dixwazin ser sistêma perwerdeyê biaxivin. Em dixwazin ji tecrîbeyê dî fêr bibin. Gelek welat hene di di medreseyê de, di dibistane de Gelek ziman hate axivin û em dixwazin meyzênin welatê pirreng gelek netew tê de ne çawa mesela ziman hel kirine. Yanî em dizanin weke li Swêsra di dibistana de sê ziman hate axivin, zimanê elmanî, îtalî û ferensî. Em dixwazin meyzên çi Mînak hene welatê cuda cuda ku pir rengiya zimanê hene zarokê zarok tê de fêr dibin. Nathalie Bedeniyan çalakeke ermenî ye û beşdarî workshopê bûye. Ew ji Rûdawê re dibêje ku pêwîst e hikûmeta Sûriyê pirrengiya civaka Sûriyê nas bike û zimanên cuda di nav de jî zimanê Kurdî bi fermî li dibistanan bên fêrkirin. Bo min tiştekî pir giring e ku hebûna zimanên din li Sûriyê bê naskirin. Bi taybetî ku li Sûriyê pêkhate hene bi zimanên din diaxivin. Wekî zimanê Kurdî ku heta niha qedexe bû di rêbazên Sûrî de. Bêguman zimanê Ermenî heye, Suryanî heye. Dibe ku pir ziman li Sûriyê hebin. Aramî jî heye. Pir giring e ku hikûmeta Sûriyê van zimanan nas bike û qebûl bike ku milet pir reng e û bêtir ji zimanekî li malê diaxive û ev yek di rêya rêbazên xwendinê û dibistanan be. Di vê workshopê de hejmarek ciwan û çalakên ji pêkhateyên cuda yên Sûriyê dê di nava du rojan de mijarên pirzimaniyê û nasnameya pêkhateyan û girîngiya rengvedana wan di sîstema perwerdeyê de li Sûriyê gotûbêj bikin. Hisên Omer, Rûdaw.